Rixmî ku niha behsa aştiyê dikin û em ê aştiyê pêş bixin û em dixwazin pirsgirêkê çareser bikin feqet heta niha niyeta we ya çareseriyê derneketiye pêş. Di vê demê de wî de ev êrîşê ku çêbûne rastî jî isbat e ku dixwaze gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî li vê derê bihejirîne, krîzê aborî çêbike. Ji ber ku êrîş li gelê ciha kirin yanî êrîş li ser binesaziyê pir kirin. Mesela ez karim wekî hêjmar jî bidim ji bo ku xweşik bê famkirin. Yanî heta niha 150,000 malbat bê kehrebe ma. Yanî teqrîben Kobanê, Tirbispiyê, Amûdê bê kehrebe. Yanî li cihê mihetê we yê kehrebê xistin. Di aliyê dîtir de jî teqrîben di aliyê aborî de jî petrol, meselê mesfayên mazotê ji bo ku pêwîst pêwîstiyê gel bê pêkanîn ew jî pir ketine zehme em niha di aliyê wî alî de jî zehmetîkî pir mezin li ser civakê dide çêkirin. Wek Rêveberiya Xweser me berê jî gotiye yanî em li hember va êrîşa em ê li ber xwe bidin em ê têkoşîna xwe jî bilind bikin yanî wisa ev êrîş li ser me bê kirin wekî ku em yanî dewleta Tirkî wisa êrîş bike em jî wisa xwe ker bikin ne wisa ye yanî em jî mecbûr in parastina xwe ya rewa bikin yanî em bikaribin parastinekî rewa li hemberî va êrîşa bidin xuyakirin.